Gelekî girîng e temaşevanê hêja. Meseleya ya Herêma Kurdistanê gelekî girîng e. Rewşa dawî jî bi vî awayî bû. Mêvanê min stûdyoyê ne temaşevanê hêja. Îro me bi taybetî me behsa Tetwanê bikin. Yanî em dibêjin navçeya Bitlîsê ye lê ji Bitlîsê mezin e. Îro ew ê sê mêvanê me hebûn. Niha mêvanekî min ne stûdyoyê ye. Mêvanê min Serokê Şaredarê yê Tetwanê Fetah Aksoy hatiye. Bi xêr hatî hêjayê min. Ser çava re hatî. Profesor Doktor Mehmet Demirtaş jî hatiye. Hêjayê min çî bi xêr hatî. Ser çava re hatî. Yanî pirtûkê wî niha li ser li ser masa min e temaşa min hêja. Di derbarê Tetwanê de gelekî xebatên gelekî hêja kiriye kekê kekê Meheme. Ca hem di derbarê wisa nîşan bidim hem di derbarê dîroka Tetwanê de hem di derbarê Tetwanê de em ê li vê derê hem dîroka wî hîn bibin hem jî bê ka Tetwan bi çi nav û deng e ku dengbêjekî me jî li vê derê ye ew jî amadekariya xwe dike. Bi taybetî em ê danasîna vê pirtûkê jî em ê bikin. Lê pêşiya ku em dest bi mijara xwe bikin me ji gel pirsî em bira were bi taybetî me ji gel vê heftiyê îro me pirsekê pirsî me got gelo Hûn çend saet televîzyonê temaşe dikin, kîja bernameyan temaşe dikin, bê ka gel çi bersiv daye hûn jî bifikirin. Çend saet em televîzyonê temaşe dikin, piştî wî jî em ê li vê derê bin, Tetwanê em ê bi hevdu re binirxînin. Tu rojê çend saet televîzyonê temaşe dikî? Du saet, hîrî saet. Herî zêde kîjan bername seyr dikî? Belgesel û ondan sonra spor. Ya tenê çi bûnî mesela yanî diyo spor haberê seyr dikim, haberler ra, bo ya me fîlma seyr dikim. Wala ez zaf temaşe nakim. Çima? Zeman tune. Na, wexit tune. Serê salgê careke. Ez çime sporê ji xwe re sêr dikim. Keyfa min spor e tê. Kî kî ew ê delal dilêzin ez wana sêr dikim. Rojê ez du saeta televîzyonê temaşe dikim. Tu kîjan bername herî zêde temaşe dikî? Xeber programê, belgesel. Cana na, cana qe seyr nakim ama rojê saetkî, saetkî nîv cana belgeselê seyr dikim û xeberlerê seyr dikim. Wele carna zarokê me serê sibê vedike hetan êvarê û carna zî em du saet, sê saet têde em vedike. Ew zarokê me ser çocix qinalê seyr dikin. Em mesela mezin em kurmancî qinalê kurmancî ya em seyr dikin. Wela min meha Remezanê hemû seyr kiriye. Spor zî yek cara zarok barokê me ew ê zî guhdarî dikin. Êvarê em bêjin saet heftan lê dikin heya yekê em seyr dikin. Sê saet, du saet. Gora wextê xwe wellahî spor e mesela. At yarışî. Wela dewamî seyr dikin ama em ji xwe li wexta bê mesela firsatê bînin seyr dikin. Maç maça seyr spor futbolê wan ama seyr dikin. Êvara hediyan bê qedra du saetî wata sê saetî seyra dîzîgê bikîne. Vate genelde spor e. Xwedê ez dema batal bim ez sadece guhê xwe didim sporê, xeberlero. Xwedê du saet û sîro TRT Kurdî dikim, Hüseyin Eker programa heye, sîrê dikim, sîro maçê Cîza Sporê jî dikî TRT Kurdiyê de. Xwedê genelde du saet ez guhdarî dikim. Yalnız em vedikîn filîmê aksiyon, macera. Yabancı dizi, ji te re bijim xeberler re teqîb dikin. Demê nîvro re em Saetî ew me heye em guhdarî xeberlero kî genelde. Em genelde sêra dawiya heftê tîne. Rastî memleketê me bajarê me gelek xweş didiyê. Em pê gelek keyf xweşî pê gelek memnûnî em spasiya we û qenala we tîne. من زیاتر تەماشایان دەکەم لە تەلەڤیزیۆنە لۆکالیەکان. هەندێک بەرنامە هەنە بەڕاستی لەبەر خێزان زەمەنی ئێستای شاری هەولێر و کەلتورەکانی بەڕاستی حەق وایە نیشان نەدرێن بەتایبەتی هەندێک بەرنامەی وەکو تورکیە و شتانە هەنە لەگەڵ خێزانەکان ناگونجێن ئەوە ڕای خۆمە ئیتر. وەڵایی تەمەشا ناکەم بەرنامەکە چ هەیە ئی نێت تیڤیە بەرنامەی نێت تیڤی ئەوەی سەیر دەکەم. لەبەرئەوەی سەیر ناکەی نازانی چ بەرنامەکەش هەیە. ئەرێ وەڵا نازانم سەیریان ناکەم ڕاست. وەڵایی بەپێی ئەوەی کە کەسابەت دەکەین لە بازاڕین. کەم بەخوای ئەگە بگاتە سەعاتێ هەرئەوەندە. بەخوا زۆر بە کەمی ئیلا تەماشای ڕیازە و مسارعە و ئەو شتانە دەکەم ئیخباریش هەندێک شت تەماشا دەکەم ئەوا چارەکێک 20 دەقێکی ئەوها تەماشای ئیخباریش دەکەم. ڕۆژانە تەمشای تەلەفزیۆن ناکەم ئەگەر شەوانیش بچمە ماڵ ئەو پەڕی سەعاتەک 45 دەقەیان تەمشای تۆپانێک ئەو تەمشای تەلەفزیۆنی کەم ئەو کات ئەگەر تۆپانێ بی یان هەواڵی وەرزشی بی تەمشا دەکەم گەرنا تەمشای شتەکانی تر ناکەم. وەڵا 25 دەقە نیو سەعات بەس هەواڵەکان زیاتر نا ئەویش هەر مەرەقە بزانین چیە چ نیە هیچ شیوە نیە بەس بەس هەواڵ زیاتریش بەرنامەی ناشناڵ جوگرافی ئەگەر ئەوە هەفتەی جارێک ئەوە تەم. ڕۆژانە لەبەرئەوەی ئەمن سەرقالم بە کار و بە ڕیازەوە زۆر مەجالی ئەوەم نیە کە سەیری تەلەفزیۆن بکەم لە بەیانیە تا شەوەکەی ئەگەر سەعاتێک تەمەشا بکەم. باشە کە ئەو سەعاتەش تەمەشا دەکەی چ جۆرە بەرنامەیەکت حەز لێیە واخود چ جۆرە بەرنامەیەک تەمەشا دەکەی؟ بەهۆی بەرنامە چیە ئەو سەعاتەی کە دێمەوە ماڵەوە لە کار. ئەو کەناڵەی لەسەر تەلەفزیۆن بی هەرەوە تەمەشا دەکەم گرنگ نییە بەس زیاتر حەز زیاتر حەز لە وەرزشی دەکەم. Belê temaşevanên hêja tebî helbet gel hinek ji wan hene ku bi roja bi şeva heta êvarê televîzyonê temaşe dikin, hinek ji wan jî di sê saeta temaşe dikin. Ca Gel jî bi vî rengî yanî hem li Herêma Kurdistan we dît ku hejmar jî hindiktir e. Ca wer em berê xwe bidin ser mijara xwe Tetwanê ku em dibêjin ku bajarok e, navçe ye lê helbet hem nişteciyên wê hem hemwelatiyên Tetwanê qebûl nake dibêjin bisekine Bilîs ji me biçûktir e. Ca îro em ê Tetwanê biaxivin. Hêjayê min dubare hûn bi xêr hatin. Cesîm, kekê Cesîm nehatibû, birayê me Ezîz nehatibû. Tu reviyabû, tu arazî bû, tu hatî vê derê, tu jî bi xêr hatî, ser çavan hatî Cesîm. Cesîm tu jî tê gotin dengbêj yan bi gola Cesîm min navê te nebihîstiye. Ez ketîm înternetê min lêrin, oho genceke, xorteke maşallah, tu hem dengbêjî hem îlahiya wan e jî ez bawer im, stranê tu dibêjî. Rast e mala te rast. Te amade kiriye? Rast e. De ka dengê te pir meraq dikim ez ji te re bêjim. Gel jî ez bawer im meraq dike. Kekê Cesîm jî îro ew ê bi dengê xwe ew ê li stûdyoya me jî ew kesên ku hê ji xew ra nebûne hêvî dikim ku wan ji xew jî tirakî. Mîkrofonê me neteqîne ma besê me. Hêjayê min ez ji Serokê Şaredarê yê Tetwanê Feta Aksoy ez hêja me ji te dest pê bikim. Me behsa Turîzmê kir. Niha hinek mesaj jî hatine, di nav wetirê de jî me hinek mesaja me bi hevdu re xwande. Bi taybetî Tetwan xwe tê ku tê gotin, me nav hevalên me de yên xebatkarên me de jî me vê yekê min ji wan jî pirsîn. Min got gelo wextê ku Tetwan tê bîra weriva tê ku tê gotin çi tê bîra meriva? Ji dê heba hevalan pirsîbe nê heba gotiye behra wê. Yanî ji ber ku gelek mezin e em dibêjin gola ma behra wê. Gelekî nav û deng e. TRT Kurdî jî di dema rojiyê de her şev jî her êvar jî di dema fitarê de em li wê derê bûn. Me dewlemendiya Tetwanê dît lê ez bawer im niha hin xemilandiye. Rewş çawa ye? Rewşa turîzmê çawa ye? Rewşa bahrê çawa ye? Rewşa Tetwanê çawa ye? Belê. Roja we baş be, siba we bi xêr be. Ez gelek ji we re Malbatê TRT re, TRT Kurdî re spas dikim. We vî îmkanê da me. Em jî navçeya xwe Tetwanê înşallah rindayiya wî, sibheya wî em dê bînine ser zimanê. Mala we ava. Avatir. Te çand yayinê de behs kir, Tetwan navçekî pir şirîn e. Hem gola Wanê beriyê wî gola Wanê temaşa dike. Paşî şînayîye, keskayîye çiyayekî heye. Hem jî keleka wî de dinyayê de duyemîn gola Nemrûtê heye. Potansiyela turîzmê me Tetwanê pir zaf heye. Em jî dixwazin kî em wî bînine zimanê, bidene nîşanê, her kes bila bê rindayîya vî Tetwanê bibîne. Te çand yayinê de got ê Antalyayê Muğla, Bodrum xelk çê li wê tatîl dike. Ê me kêmayiya me tune, zêdayiya me heye Tetwanê de. Çand zêdayiya me heye? Hem rindayiya me, gola me, hem şînayiya me heye, hem jî hewayê me mîna Antalyayê, mîna Bodrumê wan deran germ nîne. Hewayê me honik e, xweş e. Yanî win çaxê bêne li wê tatîlê, win german ne honîkayî de win dê fire bin, murefeh bin. Seba wî em dixwazin kî tev heremê, sadece herema Başûr ne. Ê Bakur de hana me guhdarî dikin, em dibên bila bêne Tetwanê, tatîla xwe Tetwanê de derbas kin. Tetwanê de ti vî qonûyî de potansiyela wê pir zêde ye. Hem otelê çar stêrk, pênc stêrk, sê stêrk hene. Pir otelê me jî hene. Di vî qonûyî de kêmasiya me tune ye. Em tev heremê re dibêjin kî bila bên rindayiya vê Tetwanê bibînin. Gola Tetwanê te ça emr kir gol nîne, em jê re behr dibêjin, behra Wanê dibêjin. Ser behra Wanê jî win dizanin Tetwan de çar gemiyê mezin hene. Xeynî wî du heb gemiyê mezin du heb hatine çêkirin. Ew gemî sadece Tetwan de ne, Tirkiyeyê de yek numare ye. Yanî 136 metre dirêjayiya wî heye ê gemiyê. Çunkî Tetwan ser rêya Wanê Derwazê, Diyarbekirê, Mûşê û Elazîzê yanî ser guzergaha wî de ye Tetwan. Hem guzergaha erdê, rêya erdê, hem guzergaha behrê, rêya behrê, hem guzergaha demirê yanî demiryolî ser guzergaha wan e. Dolayısıyla Tetwan em hawa dikarin bêjin navçeyê lîmanê ye. Yanî lîman şehrî di cêra dibin ya. Tetwan eynî zeman de lîman şehrek ye. Em dixwazin kî potansiyela turîzmê bi festîvalan, bi kabotaj bayremî, ondan sonra ser gola Nemrûtê de em festîvalan çêkin, vî potansiyelî bidine nîşan. Seba wî me yekê meyê de yanî Temmûzê de me kabotaj bayramî çêkir, eyda kabotajê çêkir ser gola Wanê de. TRT Kurdî jî teşrîf kiribîn mala we ava. Me gola Wanê da nîşan. Yê jî yekê Temmûzê heta deh Temmûzê me mîhrîcanakî Tetwan çêkir. Sadece me îsal neçêkir, 49 sal e em festîval çêdikin Tetwan de. Navê festîvala me Tatvan Doğu Anadolu Kültür Sanat Festivali ye. Nîv asre dewam dike. Mesela îsal me festîvalê de hem ew ê tîcaret erbabî me gazî kir, nîskî 50 heb esnafê me li wê ew ê sanatê xwe, ew ê tîcareta xwe, ew ê üretima xwe anî li wê da nîşan. Hem her hêvar me konser çêkiribû. Sanatçiyê bi deng hemî hatine wê derê. Rojê belkî 10,000 15,000 însanê me wî konserê de hatin wan sanatçiyan guhdarî kirin. Hêjê niha wê mehrîcanê, wê festîvalê we çêkir. Piştî festîvalê mesela tiştekî wisa berbiçav heye yanî ev festîvalê mehrîcanê ku tên çêkirinê yanî gel hiş wek agahî distîne ku ji derve têne wê derê? Belê, mesela nava deh rojan de nîskê 100,000, 120,000 însan hatine festîvala me zivirîn. Em gelek memnûn bûn. Mesela otelê me setê nehwêt, setê sed tijî bû, tijî bûbû. Tev navçeyê Tetwanê de nayne vî festîvalê. Tev heremê de hatibûn. Mesela çante bêne ewiltir anî zimanê germ e. Seba wî germê de ew ê Diyarbekir, ew ê Merdînê, ew ê Sêrtê, ew ê Şirnexê, ew ê cî germ da Mûşê. Her kes hate vî mîhrîcanî. Hem zivirîn, hem wî honikayî de, hem wî rindayî de temaşe Tetwanê kirin. Em gelek memnûn bûn. Yanî her şev heta hêvarê saeta yekan, duduyan ew festîvale alana me sahîlê de ye. Hem çay bahçesi, bahçe çay, ondan sonra kafe, her tişt mewcûd e wî sahîlê de. Tu wê de bi malbata xwe, bi zarok zarokê xwe heta nîvê şevê li wê man, mane mêvanê me bûn. Em ti vî mewzûyê de gelek pir memnûn in. Seba çi memnûn in? Eger heta saeta şeva donzdan, yekan bi malbata xwe, bi eş û dostê xwe di wî festîvalî de, wî alanî de, wî sahîlî de eger dikare be rûne. Ev çi dide nîşan? Huzûrekî heye Tetwanê de nîşan. Binê hêjayê min Masûm Keskîn mesaj şandiye gotiye ke kesên mala te ava û bernameke wisa çêkiriye li Tetwanê dibêje ez çûme wê Mîhrîcanê ya Mîhrîcana ku me behs dike Kultur Fest em dibêjin ya dibêje hatime wê Mîhrîcanê dibêje tiştê ku heya niha eva deh sal e diçim Tetwanê min tiştê ku di wir de neyîtiye min di wê festîvalê de dîtiye ji ber ku ev festîval ji bo danasîna bajar û bajarokan gelekî girîng e ku va Kekê Masûm jî sûd wergirtiye. Kesekî temaşevanekî me yê yê ji Îranê hebû ha Hezel. Hezel Yûsûf jî mesaj şandiye gotiye Keke Hîsen siba te bi xêr be ez silavê xwe ji mêvanê te re dişînim ji Îranê me ez. Ez hatime Tetwanê min min dewlemendiya Tetwanê dîtiye piştî min gotiye ku ez ne di cinetê de me cinet li Tetwanê. Mala we gelek em spasiya xwe jê re dişînin. Îranê jî gelek wisa hêjayê min. Îranê jî tên vê vî salê îdî hatin. Mesela tîcaret erbabiya me çûne Îranê ew jî hatine Tetwanê. Em em büyükelçî ondan sonra konsolosê em çûne wê derê ew jî hatin. Turizm acentesi têne Tetwanê. Îranê jî tên. Em dixwazin kî ji wan Pir pir têne Wanê, bila bêne Tetwanê. Rindayiya Tetwanê, ondan sonra tîcarî, aboriyê Tetwanê bila bibînin. Hem li wê tatîla xwe çêbikin, hem jî bila Gola û Nemrûtê jî bibînin. Mesela vî mîhrîcanê de me sadece ew ê ehlê aborî ürûna xwe û ew ê emega xwe neanîn nedena nîşan. Aynî zamanda me nava wî de yarışmayê pir yarışma çêkir. Yanî mesela yelken yarışması me ser Gola Wanê çêkir, ser Gola Nemrûtê de çêkir. Heştê Temûzê de jî me Nemrûtê de dizanî Nemrût çiyayê Nemrûtê 3000 metro bilindiya wî heye. Du heb golek golê meşhûr hene li wê. Yek golekî sar e, yek golekî germ e. Dinyayê de du emîn e. Ewropa de yek emîn e Gola Nemrût. Yanî wî bilindayiyê da. Me li wê yelkenciyê xwe birine li wê. Li wê gösteriyê kirin. Ondan sonra li wê ser Gola Nemrûtê jet ski yarışması ondan sonra gösterî hate çêkirin. Nîskê 2000 3000 sadece navçeyê Tetwan da ne ew ê domederê Tetwan da hatin me bire festîvala Nemrûtê jî. Saet xweş. Hêjayê min niha behsa Nemrûtê tê hate kirinê. Dema ku ez hatim nêzîkê 2012, 2013 bû ez hatibûm Gola Nemrûdê hê rêya asfalt tune bû ya rast. Gelekî zehmet bû ku merê xwe bigihîne yanê em piya bûn ji erebê em meşiyan. Ji bo turîstekî xwe gihandina derên turîstîk gelekî girîng e. Her wiha rê gelekî girîng e ku rê em dizanin ku bi bi medeniyetê bi şaristaniyê tê bilêvkirinê. Zam gelo rêya wê derê çawa ye? Rêya wî hatine çêkirin. Hatiye çêkirinê. Belê Turizm Bakanlığı ve Karayolları rêyekî pir xweş çêkiriye. Heta nava Gola Nemrûtê hana rê problemê yê tune ye. Mesela ewil nîskê nîv saet û 45 deqe em ancak em divêna ba Gola Nemrûtê. Hana panzdeh bîst deqe de em çine Gola Nemrûtê. Yanî rê problemiya me tune ye. Nemaye. Çünkü aynı zamanda me festivala Tatwanê de folklor yarışması me çêkir. Sadece Tatwan ne, tev heremê de her wilayetê de nîskê yanzdeh wilayet folklora xwe şand Tatwan li wê folklora xwe dane nîşan. Eva me par çêkir bî, îsal jî du du emîn me çêkir. Li wê Diyarbekir yek emîn bû. Ondan sonra Malatya du emîn bû, Hekarî sê emîn hat. Yanî Tatwan nekete sêya? Me nexiste tê de. Me got ne centilmenî dibe. Seba wî folklora Tatwanê sadece gösterî amaçlı me da nîşan. Yanî tu vî yerê de mesela yarışmeyê teamê me çêkir. Yarışmeyê tenîsê me çêkir. Ev heftiya borî bû hêja em heştê Temmûzê bûn wisa? Heştê Temmûzê de eyerê me çêkir, du Temmûzê de me folklor yarışması çêkir bî. Yanî pir me yarışma vî festîvalê de nava deh rojan de çêkir. Pir coş derbas bû. Em tivî de gelek memnûn in. Yanî em dixwazin kî. Rindayiya Tetwanê em bidene nîşan. Olumsuziya heremê, olumsuziya yerê bila kes me nas neke. Bila her kes huzûrê Tetwanê behs ke çand bireyê me ew Îranê de behs kir cennete, cennetekî min dî vî dinyayê de cennetekî eger hûn dixwazin bibînin herine Tetwanê wisa hat anî ziman. Gerçekten Tetwan wî heremê de cennet e. Yanî sadece Tetwan ne, Gola Wanê, hewza Wanê, çarçowa Wanê hemî aynı û şekilî ye. Tabî Tetwan konûma wî îtîbarîyle pir xweş e. Seba wî em îdî naxwazin pi çekê û pi huzûrsûziyê em bêne zimanê. Belê. Bi bi taybetî yanî dema Tetwan tê bîna meriva ya rast ez dibêjim temaşevan jî vê yekê wisa bilêv dikin. Yanî aramiyek heye di wê de, huzûrek heye. Yanî xwe tê ku meriv nav wê wê sahîlê de meriv dimeşe, meriv wê huzûrê heya rihê meriva heye meriv meriv hîs dike. Ez bawer im yanî di derên turîstîk, derên ger û geştiyê, geştguzariyê ew kesê ku sûd werdigirin, yanî dibêje me herin Tetwanê sûd werbigirin, ca Derên dîrokî jî tarîxî jî helbet hene. Profesor Doktor Mehmet Demirtaş îro li stûdyoya min e. Hêjayê min em ê behsa em behsa turîzmê dikin, behsa behra dikin, derên xweş dikin, teama dikin, hewayê dikin. Lê hinek turîst hene ku hejmareka gelekî zêde ye ji bo behrê nayên deran. Ji bo teama nayên dera, ji bo hewayê nayên dera, ji bo dîrokê bi taybetî têne dera ku Tetwan jî bi dîroka xwe ya bi sedsala li ser piya ye niha hem bi serayê hem bi xanên xwe hem bi mizgeftên xwe bi keleya xwe derên gelekî dîrokî hene. Em ji te hinek ji Tetwanê ew kesên ku meraq bikin bijin ya wela me herin bikevin bahrê lê piştê bahrê em ê berê xwe bidin derên dîrokî bê ka gelo hene tune ne. Belê serî de Ez silavê xwe ji Tetwaniyan re û ji temaşeyan me me hemiyan re dişeyînim, pêşkeş dikim. Ez dixwazim di dîroka derheqa dîroka Tetwanê de agahiyekê xelet heye ez ê rast bikim berî. Piştî wî çand ku we got turîzm û dîrok bi hev re girêdayî ne behsa wî bikin. Ew çi ye ew agahiya Ramana xelet gelek mirov ev ê ku dîrok eleqewan bi dîrokê tune ye, ev ê ku dîrok nexwendine dibêjin kenew dîroka Tatwanê 80 sal e. Yanî 1936 an de bûye navçe ji wî vir de ye. Ev xelet e. Yanî ev bi temamî xelet e. Çima wisa dibêjin hêja ye? Çima wisa beravoka Ji nezanînê ye. Başka tiştekî sedema wî tune ye. Çimkî di gelek çavkaniyan de çand ku cîh girtiye dîroka Tetwan beriya mîlatê 3000 û sê hezaran vir de ye. Yanî 5000 sal e ku Tetwan de jiyan heye. Gelek medeniyet, gelek Dewlet hatine Tatwan de hewa derbas bûne çûne beriya Îslamê de piştî Îslamê jî. Belê. Ji Hûriyan, ji Gûtiyan, ji Medan, ji Persan, ji Asûriyan, ji Ûrartûyan beriya Îslamiyetê de li vir medeniyet saz kirine û heyata xwe li vir midetek berdewam kirine û derbas bûne çûne medeniyeta wan xilas bûye. Piştî wî medeniyeta Îslamiyetê Yanî artêşên serdema Hezretê Emer de artêşên Mislimanan hatine Tatwan li herêmê hakimiyet saz kirine û li ha medeniyet saz kirine û vî herêmê îdare kirine. Sokmenşahan, Mervaniyan û Eyûbiyan jî dîsa Tatwan de gelek midetekî dirêj derbas kirine. Tatwan artêşgeha Eyûbiyan e. Li ber devê Behra Wanê ye artêşgeha Eyûbiyan e. Eyûbiyan liha di dema Eyûbiyan de, dema Mervandiyan de, serdema Osmaniyan de liha mehkeme heye. Mena wî ev e ku mehkeme ku li cihekî mehkeme hebî li wê heyat heye, li wê bazirganî heye, li wê faaliyetê karwanan heye, li wê ciwatî heye. Ev hemî dide nîşan ku Tatwan, dîroka Tatwan bi hezar salan gelek em îfade bikin. Yekî ev, yekî din jî Tatwan serdema Osmaniyan de bendera Osmaniyan e. Yanî lîman bendera Osmaniyan e. Çira bendera Osmaniyan e? Li ser rêyekê guzergahekê bê alternatîf e. Ji başûrê heta rojhilatê, heta rojhilata navîn, heta rojhilata dûr Asyayê bazirgan, artêş, karvan li ser Tatwan ve, li ser behra Wanê ve derbazê Wanê bûne, di wê re jî çûne, çand ku me navê wan hereman got, çûne li wê. Yanî bi keştiya çûne hêjê? Belê, bi keştiyan. Dema Osmaniyan de? Dema pêşiya Osmaniyan de jî gelek keştî, gemî li ser behra Wanê faaliyet pêk anîne. Artêşê Osmaniyan çaxê ku çûne ser Îraniyan, çûne herbê, çûne ser Iraqê, herêma Iraqê, hatine bi keştan derbazê Wanê bûne û bi wî awayî çûne herbê hatine. Eva jî bi tenê nîne. Zexîre, zexîreyê ku ji alî Diyarbekirê ser rêya Diyarbekirê şandine alî Wanê, Alî Îranê hat dîsa Tatwana derbas bûye. Belê. Dar û ber. Mesela di dehlê Bidlîsê de dehlê wî navdar e tabî 300 sal ewil. Heman ha nemane. Dar û ber jî dîsa bi keştan li ser behra Wanê ve derbazê Wanê bûye û şandine alî gund û gundê Wanê. Belê. Wî awê îhtiyaciyek pêk anîne. Ji bo wê em dikarin bêjin dîroka Tatwanê, dîroka herêmê çi bî ew jî ew e. Yanî dîroka Xelatê çi bî, dîroka Bidlîsê çi bî ew jî ew e. Çira eva wiha nehatiye naskirin? Yanî çira însan, mirov evî wiha baş nezanîne? Sedema wî ev e, Tatwan coğrafya wî zaf zêde asînî ne. Yanî der û dora wî de çiyayê bilind tune ne. Belê parêstina wî Qels e. Parêstina wî qels e. Yanî ciyê ku parêstina wî qels bî, ku muhafaza wî zaf zêde qewî nebî, têne îstîlakirin. Gelek car hatiye îstîlakirin Tatwan. Ji bo wî îstîlayî zaf car Tatwan xirab ye, piştî wî dîsa ava bûye. Ê wê çaxê hêja em dikarin bêjin ku gelek niha der û dar û ber hene, der hene yanî em bêjin qele hene, kenîse hene ya jî xan hene. Di demên cuda cuda de niha li Tetwanê cihê xwe girtine ez bawer im. Belê anha cihê xwe girtine. Nava bajar de sê heb kele hene. Sê heb. Yekî li Şemîranê serdestê Tetwanê, Tetwanê baş dizanin. Belê. Yekî wî di nava hola ferîbotê de binê axê de ne. Yekî wî jî di dibistana Şevîn, binê dibistana Şevîn de ya li oxil dibêjin, binê wî de ye. Sê heb kele hene. Yekî wî kela Osmaniyan e. Evê ku min paşî got kele Osmaniyan e, dudiyê duyem evê nava hola ferîbotê de Urartuyan e. Evê Şamîran jî îhtimalekê mezin qewî heye ku ê Persan bî. Yanî evana ser piyan e hêj e yan tev kavil in yan? Belê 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 ser kavil in, ser piyan e lê bi derve ve jî dixuyên. Yanî fotrafê di wan, vîdeoya di wan mewcûd in. Belê. Li ser piyan e. Heta li ser van di sempozyoman de teblîg hatiye pêşkeşkirin di derheqê van kelean de. Bajarekî kevnarî, antîkent tê gotin, Taton de bi tescîlkirin e. Yanî anha şaredarê me jî baş dizanî, bajarekî bin axê de îhtimal heye ku bajara Urartuyan bî 2000 sal ewiltir. Bajarekî kevnarî anha Tatwan de mevcut e. Belê. Eva jî ne. Yanî ê serdema îslamiyetê de jî gelek goristanê ku dîroka wê 800 sal, 900 sal di Tatwan de mevcut in, hene. Belê. Me behsa antîk kentê kir. Niha fotrafekî jî li cem min e. Wek embareke wek sîlo tê bikaranîn ka Belê. Hevalê me nîşan bidin. Evîna jî li wê derê ye. Belê, belê. Çûndina vê derê çawa ye? Meriv dikare rehetî xwe bigire vê derê? Ser rêya Tatwan û Xelatê ye. Yanî di ji Tatwan sê çar kîlometre dûrtir e. Yanî bajar ku xilas bû ew dest pê dike. Belê. Ser rêya Xelatê. Yanî bi peyade jî meriv dikarî biçe. Yanî nîzik e nava Tatwan tê hesabê. Sîlo çand ku we got sîlo hene avayiyê ji keviran ku hatiye çêkirin hene geometrîk Malzeme hene, tiştê yanî ê serdema Urartuyan ê belkî ê beriya wan çi. Elamet û delîl hene li wê mewcûd in. Belê. Hêjayê min niha ez bawer im kesên ku ji Bilîsê tên Tetwanê li ser milê rastê xanekî dibînin. Belê. Xaneka gelekî nav û deng e. Ez bawer im we gelek kesan meraq kiriye we gotiye ka em herin Tetwanê. We dîsa derbas bûne gotiye wila milê me çepê ma em neçûne wê derê. Ez bawer im gelek kesê wisa hene. Em biçe basa wê xanê bikin. Ku wê xanê nêzîkê 160 niha ode skada ne. Belê. Berê 166 bûn ez bawer im ne sayê jayê me. Dîra ku em behs bikin ka ew. Baş e. Di sersala şanzdan de hatiye avakirin. Çax ku hatiye avakirin di Anadoluyê de kervansaraya en mezin ew bûye. Maşallah. Di wî demî de yanî 1560 wê de 166 odeyê wî. Hemamê wî, mizgeftê wî û xana wî, cihê însanan û heywanan hemî mevcûd bûye. Anha jî restorasyonê hatiye çêkirin. Li piyan e. Kervansaraya Rehwe navê wî ew e. Lê belê miletê me Xana Eleman bû ew ê dizanî. Lê belê navê wî di kitaba wî de Kervansaraya Rehwe ye. Gelek jî yanî turîst tên temaşe dikin dû ve derbas dibin an hej di destê zaningeha Bîtîserenê de ye. Piştî midetekê Kurd xwe dihesike. Yanî projeyekê wisa heye ku eger em bikarin evî pêk bînin liha dê bibî kutubxaneyekê navnetewî ê Osmaniyan û Selçûkiyan û ê coğrafya wan. Maşallah. Ne Osmanî û Selçûkî tenê. Hemî coğrafya wan yanî coğrafya Osmaniyan anha 40 dewlet girêdayî Osmaniyan bûne. Anha ser rûyê dinyayê 40 dewlet ku zemana xwe de girêdayî Osman ê Selçûkiyan dîsa wisa. Yanî çi coğrafya de hakimiyeta kîjan dewletê hebûye pirtûkê di wan dê hemî di vî de xwedî heskê amade bî piştî midetekê kevin. Anha proja me hazir e. Ana çand ku min got destê zaningeha Bitîserenê de ye. Belê. Temaşevanên hêja niha di vîdeo vola me de kekê Nurullah dikarî hinek vîdeo volê nîşan bidê ev keştiyek heye ber tavê ez bawer nîşan da. Temaşevanên hêja ev dîmen ne Muğla, Antalya, Marmaris, Kemer, Kuşadasî ne ha ev der Tetwan e ev der hema dibêjin ya giyayê hewşê tal e. Yanî ev der Tetwan e, ev der bi şînkayiya xwe, bi keskatiya xwe, bi dar û berê xwe, berên dîrokî, nav û deng e ku van van vê vîdeoyê de û niha temaşe dikin ku ser vîdeo vala me jî fotrafê ye, evana xisûsî vê salê hatine kişandinê ku dewlemendiya ya Tetwanê jî dide nîşandan. Me got dewlemendî, me behsa dîrokê kir, tarîxê kir. Tabî helbet dîrokeka me, dewlemendiyeka me dijî ew jî bi zimanê devkî tê, bi dîroka me, bi çanda dengbêja belav dibe, bi strana em dizanin. Ca îro stranbêj, dengbêjekî ciwan heye ku niha ez bawer im dengbêjên qewî, dengbêjên giran niha ê ew kesên ku xwe wisa xwe dihesibînin dibêje willa em îdî em dengbêj in, niha ez bawer im ew jî li benda dengê te ne. Piştî dengê te bîzin yan ew ê bisekin yan ew ê herin. Birayê Cesîm, cî bi xêr hatî dubare. Tu ji Tetwanê yî ne wisa? Ez nexêr ez di Tetwan de dirawestim, ez Hîzanê me. Tu ji Hîzanê yî? Gundekî Hîzan heye navê wî di kurdî de dibêjin Hirît, ji wî gundê me. Tetwan niha ji ber ku tu ciwan î, tu genc î ez bawer im niha ciwan jî meraq dikin dibêjin ka Tetwan çawa ye. Em pişî biçek bi çavê ciwantiyê bê ka Tetwan çi ye. Niha şaredar ne li vê derê em û em û te bi tenê bi xwe ne ya tamam. Ka bêje çi ye ji bo genca ji bo ciwana berê ew kafe filan bê van hebûn li ber ew kê. Nizanim gelo niha îmkan û derfetên zêde ji bo genca çêbûne li Tetwanê? Belê çan we jî gotî. Di bajarê Betlîsê de ji bilî Tatwan navçeyên din ê ku zehf tite îtîbarkirin, ê ku zehf tite hezkirin, ne tenê Bilîsê de di bajarê din de jî çend başxan gotî zehf mêvan tên. Yanê di roportajan de zehf xeberdan çêdibin ê ku ji Tatwan hez dike zehf hene. Piştê di beriya eva sê çar sal e Di Tatwan de zehf faaliyet têne kirin. Zehf Tatwan zehf guheriye. Cîhet aborî, cîhet tûrîzmê de. Çand we jî gotî di çavê ciwanan de Tatwan çand peyam peyaman de jî hatibî. Tatwan cineta ser rûyê dinyayê ye. Yanê meriv dikare bibêje. Ciyê ku genc en zehev dikare li wê betlaneya xwe bike Tatwan e. Yanî niha tu melevaniyê dizanî, sobarî tu dizanî? Tu yüzmeyê dizanî? Belê zanim. Tu zanî. Dizanim. Tu dikevî behrê? Belê em dikevin. Kîjan plajê ye yan? Geşt, meştan. Plaj jî heye. Meriv dixwaze biçe yanê ne tenê plaj. Cihê ku vekiriye yan ji bo siwariyê zehf cihê xweş hene Tatwan. Genc zêde çi ku derê ka tu bêje ji min re. Dixwaze dilê me de hîn hebe. Ez dixwazim bîn bim. Niha hûn tu mekteb jî dixwînê wê derê ne wisa? Tu mekteb dixwînê. Piştê mektebê hûn tên Tatwanê. Te dî li Bîtlîs Erenê zêdetir kosek Bîtlîsê ne berê xwe didin Tatwanê, Tatwanê kirê dikin ez bawer im mala kirê dikin li wê derê ji ber ku derfet û îmkan û heyata civakî li wê derê zêdetir e ji bo wek xwendevanên yên ciwan. Ca û dikevin avê tamam ser çava havînê av heye. Ca piştê êvarê Niha ew sahîl êvarê hûn dikarin û diwêrin derkevin derva? Rast e, rast e. Tu pirsgirêk Pirsgirêkek tune ye? Tu pirsgirêk tune. Mirov dikare bi ser rehetî derkeve ji xwe bigere. Derkeve derva. Ew niha li ber behra Wanê xwe tê ku meriv strana bêje wisa dengê meriva belav dibe ser avê. Wisa bifikire ev der jî wisa behr e tamam wisa bifikire. Ceka em dengê te bihîzin ki bê ka tu kîja ji me re bêjî? Strana Feqiyê Teyran Ey Dilberê navdar e. Ez ê wî bêjim. Ey Dilberê ew e? Rast. Tamam tu dilê me bisotî yanî he? De ya de kerem kir. Spas mala ava. Li baxê min bû zivistan Ey Dilberê dem gulîstan Li baxê min bû zivistan Ey Dilberê dem gulîstan Ey Dilberê dem gulîstan Çelmesî gul bax û bostan Wêran ez im malêm xirab. Ey dîlberê qey menale Feqyê têran êdî kale Nexweşekî pir bê hale. Ey dîlberê qey menale Feqyê teyran êdî kale Lê kalekî pir bê hal e. Tu him gul î him rihan î Tu him derd î him derman î Tu him gul î him rihan î Tu him derd î him derman î Tu him derd î him derman î Him hekîm î him luqman î Wêran ez im malêm xirab. Ey dîlberê qey menale Feqyê têran êdî kale Lê kalekî pir bê hal e. Ey dîlberê qey menale Feqyê têran êdî kale. Lê kalekî pir bê hal e. Saet xweş birayê Cesîm. Hêjayê min hinek mesaj hatine. Ew kesê ku li me temaşe dikin hûn jî dikarin ser riya Facebookê, Twitterê û xeta me ya WhatsAppê mesajê xwe bişînin. Bi taybetî di derheqê Tetwanê de kesên ku Tetwanê meraq bikin, kesên ku li Tetwanê dijîn, Pirsê we hebin îro şaredarê me şaredarê Tetwanê îro li stûdyoya me ye. Pirsê we û taybet jî niha hatine ez ê wek ez ê pirsê we jî ji şaredar û hêjayê min re di heb mesaj ji te re jî hatine ez ê wan mesajê jî ku me di derbarê dîroka Tetwanê de me sererastekî kiriye ew jî hem spasî hatine ez ê wan jî bilêv bikim ji te re. Me behsa dîroka Tetwanê me kir lê pirtûkeka gelekî hêja heye ez vê pirtûkê nîşan bidim. Tetwan, Dîroka Tetwanê, Profesor Doktor Mehmet Demîrtaş û Oktay Subaşı vê pirtûkê amade kirine. Bê ka di vê pirtûkê de çi heye, vê pirtûkê de çi tê gotinê, naveroka wê çi ye, em vê pirtûkê danasîna wê bikin. Piştre dîsa em ê li vê derê li Tatwanê bin. Dîroka Tetwanê Ev berhema hêja ku li ser dîroka bajarê Tetwanê ye, cara ewil ji aliyên akademîsyenên Zanîngeha Bitlîs Erenê Profesor Doktor Mehmet Demîrtaş û Oktay Subaşı ve hatiye amadekirin û heta niha sê cara hatiye çapkirin. Di pirtûkê de dîroka Tetwanê li gorî belgeyên arşîvkirî û çavkaniyên destên yekemîn hatiye nivîsîn. Ji vê yekê jî tê xuyakirin ku Tetwan di nav xwe de dîrokekî gelek dewlemend dihewîne û li seranserê berhemê ev dewlemendî tê xuyakirin. Di kitêbê de tê nîşandin ku bajarê Tetwanê seranserê tarîxê ji gelek şaristaniyan re mazûvanî kiriye. Li gorî agahiyên di pirtûkê de li navenda Tetwanê sê heb keleh hene. Tetwan ji serdema pêşîn heta niha ji aliyê ragihandina deryayê ve gelek girîng bûye. Ji Tetwanê ber bi Wanê ve trafîkeke deryayê heye û ji aliyê din ve di serdema Osmaniyan de jî ji aliyê lîmanê ve bajarekî gelek girîng bûye. Ji bilî dîrokê, di kitêbê de behsa aborî, civakî û jiyana çand û hunerî ya bajarê Tetwanê hatiye kirin. Pirtûk, Dîroka Tetwanê. Nivîskar, Mehmet Demîrtaş û Oktay Subaşı. Weşanxane, Bîrleşîk. Îro em li Tetwanê temaşevanên hêja em Tetwanê ji nêz ve nas dikin ew kesên ku hê tatîla xwe nekirine ya dibêjin gelo em herin Antalyayê, Bodrumê, Kuşadasiyê, Îzmîrê, Çeşmeyê em herin van dera ew dizane ku Çûndina wê derê ji xwe derdeke, hatin derdeke, ca li wê derê mayîn derdeke ji ber ku buhayê yên turîzmê, buhayên tatîlê ku ji bo çar roja, pênc roja ku îro li stûdyoya me hevalê me yên kameraman jî ew jî çûye Antalyayê ku di nav sê roja de nêzîkî du milyar pere daye li Antalyayê. Ji nav sê roja ya ka bifikirin sê roj tatîl dikî tu milyarek û nîv du milyar didî. Ji Xwedê va guneh ye. Ca ka Tatwan bê ka çawa ye? Pênc stêrk otelên pênc stêrk ku şaredarê me got otelên pênc stêrk jî vebûne, yên çar stêrk jî vebûne ku temaşevanên me jî yek ji wan ji vê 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 yekê bilêv kiriye. Gotiye siba te bi xêr be keke Hisên. Ez sala 2014 an de ez hatim Tetwanê, otelên çar stêrk bi zorê hebûn. Nizanim niha gelo rewş çawa ye di otelan de. Hana mesela otelê me sê çar heb çar stêrk otelê me mevcûd e hana. Belê. Otel Sê stêrk jî hene. Nîskî heşt heb otelê me, lûks otelê me mewcûd e. Te çand kameraman hevalê me çûye Antalyayê 2000 daye. Du hezaran Tatwan de tu kare 15 roj em dikarin wî mêvan bikin. Tu kare li wê tatîla xwe çêbike. Seba wî tu vî qonûyî de sixintiya me tune ye elhemdulillah. Yanî hem erzan e Tatwan vî qonûyî de hem jî bo gola Wanê ketina wî hem ava wî temîz e, rind e, paqij e hem jî cî me seba malbatê zem musaîd e. Em gelek jî memnûn dibin. Yanî em mêvanê dibînin Tetwan de gelek memnûn dibin. Yanî mêvan dilê me xweş dike. Em jî mêvanan hez dikin. Erzanî erzan e Tetwan. Tu wî qonî de bila dilê kesî pê nemîne. Xweşika Henîfe mesaj şandiye gotiye, Kêko siba te bi xêr be, dilê min heye ez a biçim Muxlayê. Gelo li Muxlayê cihê derfetên îmkanê ji bo jina ji bo malbata gelek heye. Te hêjayên te bas kir ji bo malbatê jî gelek musaît e. Xweşika Henîfe jî bi rehetî ez bawer im dikare were Antalyayê, şey were em bijin Antalya, were Tetwanê li wê derê tatîlekî jî bike. Ne wisa hêjayê min? Belê yanî Heqeten heremê de Antalya ye, Tatwan Antalya ye. Yanî di vir qonî de em alişveriş merkeziyê me pir sê heb alişveriş merkeziyê me mezin hene. Yanî di vî qonî de qet sixintiyê tine. Domedarê Tatwanê her terefî wî kafe ye. Yanî çay bahçesî me heye. Me 200 dönüm çay bahçesî çêkiriye. Maşallah. Şeş kîlometre, heft kîlometre beterê de jî dide nîşan. Sahîlê de rêya Bisiklêtê rêya ew ê peyatî biçin heye. Me rê sahîl yolî çêkiriye. Yanî di vî qonûyî de. Sıkıntı tune ye. Bila bin çend Cesimê birey me got ew ê bi lîsê de zaningahê de telebe ne. Tevî wî nebêjim ema setê 70 80 wî Tetwan de rûtinin. Em hêvaran tên ew ê rûnayên jê hêvaran tên. Çunkî di vî qonî de Tetwan xwe zev guhertiye. Yanî tev sosyal aktîvîte û ew ê kafe, ew ê îmkanat Tetwan de pir zêde ne. Em behsa havînê dikin wisa? Behsa havînê dikin. Tabî kî sadece havîna me pitin boy tatîlê tune ye. Ê me zivistanê jî heye. Zivistanê dibêjin gelek sar e. Nizanim zivistanê ez nehatime wê derê. Zivistanê belê sarbûna wî heye ama eynî zeman de ber derê gola Wanê ye. Mîna mîna bêjin Erziromê, Qerekoseyê, Agiriyê bî Hekarê nîne. Îdî honik in. Ama zivistanê jî dîsa çiyayê Nemrûdê de kaşaxçî dikarin bêne li wê, li wê kayax kaşax keziya me heye. Em zivistanan de jî li wê festîvala kayaxê çêdikin. Yanî em me îsal jî çêkir. Eynî zeman de me li wê festîvalekî dinê jî çêkir Sarîqamiş Şehîtlerî seba wî me li wê festîvalê jî çêkir. Yanî festîvala zivistanê jî heye. Turîzm potansiyela me hem ê havînê boy golê, boy Nemrûtê heye hem jî boy kaşaxçiyan merkeza me Kaşaxê heye. Belê. Teleferîka me heye. Ew hêjayê min niha ez bawerim nû vebûne wisa ew cihê kaşûnê, cihê qayaxê? Na heşt sal heye vebûye. Heşt sal e? Belê heşt sal e. Maşallah me ha jê nîn bû vêna ya. Wê mewcûd otel jî mewcûd mewcûd heye. Otelekî me jî Çiyayê Nemrûtê de heye. Ev der ew der e ji xwe ne wisa hêjayê min. Ew e. Teleferîka me heye. Seba wî kaşaxçî jî em dibêjin ew ê kaşaxê hez dike. Ew ê dixwaze kî boy kaşaxê biçê Palandokenê, biçê Uludagê, biçê Kartalkayê. Em dibên werin Çiyayê Nemrûtê jî. Îmkanata me jî heye, cî we jî heye. Em li wê jî we mêvan bikin ti wî de. Boy potansiyela Tetwanê yanî bibe cazîbe merkezî hana jî cazîbe merkezî ye. Îdî pêşve biçe, em li wê teleferîk xwedî hezkirin biçêkin. Ji cê kaşûnê ne wisa, cê qayaxê? Na, xeynî, xeynî wî, mesela cî festîvala me, cî fuara me, ji wê pişta wî de çiya, çiyayekî me şîn heye. Em yek kîlometre xwedî hezkirin em dê teleferîk çêkin. Vî teleferîkê İstanbul Büyükşehir Belediyesi dê ji me re çêke xwedî hezkirin. Hana îhale aşamasî de ye. Em liha. Aracılığa we de spasiya xwe dişeynin Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Kadir Topbaş re. Mala wê ava vî teleferîkê dê Tatwan re çêke. Em birayê wî piçûk in. Birayê piçûk belediyeyê jî dibên ya kardeş belediye. Em birayê wî ne. Ji me re çêdike tev projeyê wî û tev hesabê wî kitabê wî etûda wî çêkirin. Hana hatiye îhale aşamasî. Xwedê hez ke çaxê em wî teleferîkê jî çêkin, îcarê em di ningê ew ê bêne turîzm, turîst olarak bêne Tatwanê ningê wî em dê erdê jî bibirin, bibene serê çiyayê xwe. Li wê de jî kafe em diçêkin, seyir terasî em diçêkin. Di wê de jî rindayiya Tatwanê ser çiyayê Tê bibînin, Ew ê îmkanatê bibînin. Hêceyê min ew dema ku ew çê bibe me behsa teleferîkê dikin. Belê teleferîk. Kîngê ew ê xilas bibe yan jî. Xwedê hez ke îsal îhale wî em dê çêkin dest pê kin. Sala 2018 de em dê açilişa wî dê çêkin Xwedê hez ke. Ev me behsa îhalê kir. Ca wila di sê heb temaşevan jî mesaj şandine ez divê ez vana jî bixwînim. Kekê Ferhad û kekê Kemal û û kekê Elî her sêka mesaj şandiye gotiye kekê Sên ji kerema xwe tu bêjî ev çevre yol ya me ev çawa çêbû ew ê kîngê çêbive îhale çêbiye çênebî çika bira mizgînîkî bide gotiye. Belê çevre yolû îhale me çêbû gerçekten me bêna ewiltir jî behs kir ew ê tên çiçine Wanê çiçine Gewerê Çiçine Colemerikê heta Îranê nava Tetwan de derbas dibin. Belê. Yanî Karayolî em jê re dibêjin yanî rêya erdê nava Tetwan de derbas dibe. Sibê hêvarê trafîk meselesî pir zehmet e, pir girîng e. Yanî. Înanin eynî mîna Stenbol sibê û hêvarê çaxê milet çi îşê û şixulê û mektebê em zav îza dibînin. Seba wî çevre yolî îhale wî çêbû. Yüklenîcî fîrma em dibê mutehît sandiye. Hana şantiya xwe çêkir. Xwedê hez ke wê de pariye mulkiyet sorunî heye ew jî dê hel be. Îsal em tehmîn dikin dê dest pê ke. Di tunelan dê dest pê ke. Çunkî li wê 5600 kîlometre tunel heye. Maşallah. Xwedê hez ke dê tunelê dest pê ke. Nava du sê salan de ew çevre yolu meselesî dê dê xilas be. Tatwan bikevê firetiyê. Yanî ew çevre yolu li ku derê dizivire? Çevre yolu bêna ewiltir we behsa xana El Eman me kir. Ba El Eman xanî da dê Pişta wî va, ne? Pişta wî va. Pişta wî va. Pişta wî va. Dê biçe tu wê tunelê de dervazê rêya Wanê be. Yanê Tatwan xilastir mevkiyekî koto me ye. Yanê cê re dibên Küçük Su veya Mezra. Belê. Mezra tu wê de qavşaxekî çêbe dê balantiya wî rêya Wanê de balantî dê çêbe. Nava Tatwan de çevre yolî dê dervaz nebe. Ev jî rehetiyekî dê bîne trafîkê. Seba wî ew birayê me heqlî ye yanî behskirina wî zaf heqlî ye. Feqet îhale wî çêbiye Xwedê hez ke nava du sê salan de em wî zehmetî dê xilas bin. Belê Ayetullah Gencer jî mesaj şandiye hêjayê min ew jî gotiye me behsa Xana Elemanê kir dibêje ez diçim wê derê ev herhalde carek du car çiyê wê girtî biye. Dibêje ew ê kîngî vebe yan jî vekirî be ji dema ku ew çiyê girtiye niha vekirî ez bawer im ne wisa? Anha vekiriye belê. Yanî girtî wextekî li wê kafeyek hebû. Belê. Milkiyeta şexsî bû. Belê. Ewsa tamîn tiye yanî ew çax bûye. Anha vekiriye. Niha vekiriye. Belê belê. Keke Ayetullah niha wek mamosteyê me jî got Mehmet Demîrtaş niha xam vekiriye hêje min niha dehem mesajî hatine gotiye Xwedê ji te razî be ku te wek dîroka ya Tatwanê te rast kiriye me behsa dîrokê kir tabî helbet me behsa xanê jî kir me behsa qeleya jî kir ca kenîse jî hene li wê derê derên wek mezel hene goristan hene ca Gerek derên dîrokî ne. Ez bawer im kesên ku hatine Wanê behsa ew mezela jî hatiye kirinê, kî tê wê derê? Min ji wan pirsê min gotiye ev mezelê kî ne? Gotiye wela bi Xwedê hema min nizanim hema hatine serê. Ev ev mezelê gorê kî ne? Ê çi ne li wê derê? Gelek ciyan de yanî ev goristan menzel hene. Mesela evê ku meraq dikin bila biçine Engesorê. Engesor. Engesor ser destê Tatwanê gundek e. Bila biçine Kurtikan, Kurtikan û Kotom. Kotom şo hema bi Tatwan ve girêdayî ye, nîzikê hev e. Ev menzelê dihanê dîroka wan, yanî ser kevirê wan qasê ku hatiye nivîsandin di hezar û du sedan de, di hezar û sedan de, di hezar hezar û nehwêdan de, di hezar û du sed û pênciyan de yanî 800 sal, 900 sal, 850 sal ewiltir hatiye avakirin. Yanî di vir de însan hatine definkirin. Ev jî dide nîşan ku dema Eyûbiyan, ê Selçûkiyan, ê Mervaniyan di vî goristanî de însan hatine definkirin. Yanî lewra dîroka Tatwanê wisa dewlemend e, bi medeniyetêkê tenê nayê îzahkirin. Gelek medeniyetê beriya Îslamê de jî ê piştî Îslamê jî hatine. Di vî goristanî de anha gelek pirtûk jî hatine weşandin. Di wê de jî nasname heye, yanî ev menzelê dihanê kevirê danê hatine naskirin. Yanî ekseriyet taybet ê Selçûkî, ê Eyûbî, ê Mervanî, ê piştî wî jî ê Osmaniyan jî heye. Ê Osmanî mesela 1514 de hatine herêmê, liha hakimiyet saz kirine, Tatwan jî ketiye bin destê Osmaniyan. Osmanî gelek qîmet dane Tatwanê. Belê. Ew mesela li Koto me. Ev meselê ev ê bas dikin? Bel, ew li Tuxê ye. Tuxê ye. Tux e, yanî gundekê êdî tax e, anha tax e, Çağlayan. Çağlayan mahallesi dibe. Taxa Çağlayan e, anha li wê nava wê goristanî de ye. Ev hîna nava bajêr de ye, ne wisa hêja ye? Belê, belê, nava bajêr. Taxa, taxa Tuxê de nava bajêr de ye. Evê din jî li Kotom dîsa Kotom jî Tatwan yanî Tatwan va ye, nîskê Tatwan e. Engesor û Kurtikan jî dîsa nîskê du heb gundê nîskê Tatwan in. Evê dihanê mînak, ji bo mînakê ez dibêjim. Yanî li her derê wî wiha ye. Di tenê di van gundan de, di van taxan de nîne. Di her derê Tatwanê de. Dîrok heye, di gundê Tatwanê de 11 heb kele hene. Xeynê ku sê hebê navçeyê de. Ji xeynê wan jî 11 heb kele di gundê Tatwan de hene. Hêja em tê çi manê ev yek? Mesela goristan nîzîkê derên ku însan tê ya dijîn. Ne wisa? Li wê derê heye. Yanî evan mezeleyan de bi taybetî ser kevirê wan tiştê ku tê nivisandin. Yanî evana ê nişteciyên wê derê ne yan mesela kesên li wê re derbas bûne jî hate defin kirin. Nexêr ê niştecî ne. Yanî goristan elametê nişteyê ye. Belê. Elametê koçberiyê nîne, ê nişte ye. Xwe elametê xweyê wî cihî ne. Belê. Yanî însanê ku demekê dirêj li cihekî nejî, goristanê li wê çênabê. Kilîse jî çand ku we got hene. Di gundê Tatwan de 134 heb kilîse hene. Yanî anha zafî ava nînin, zafî xirab bûne, bûne yanî xirab bûne. Belê. Temel memel. Li gundê Qizvaqê yek hebû. Kizvak jî heye. Kizvak yek hebû wisa. Kizvak nîskê Tatwan e. Zixak Kizvak ew ser rêya Xelatê ne. Li gundê Mayînê jî dîsa eynî wiha kilîse hene. Min fotrafekî wî jî dîtibû. Belê, fotrafê wan jî li wê hene. Ê kelan, fotrafê kelan jî hene. Hêjan we Belê. Fotrafê kelan jî li wê mewcûd in. Me vê me vê derê kenîse dîte. Ev ê kenîse ser me ye. Ev li vê derê jî kenîseyeka dî jî ya paşva Kilîsa Paşvaskê heye. Paşvask jî ji Tatwan ve dixuye yan nîskê Tatwan gundekî xweş ê şînayiya wî zêde. Ew jî Paşvask e. Li gundan hemî gundan jî yek yan jî du heb kilîse hene. Yanî hêjayê min ji xeynê mislimantiyê pir dînî jî beze pir olî jî diyar e ku li Tatwanê cihê xwe girtiye. Ji xwe yanî eva medeniyeta navnetewî yanî medeniyet medeniyeta însaniyetê ye. Yanî ê ne qebîlekî ye. Belê. Ê ne miletekî ye. Medeniyet her însan, her mirovatî, her qebîle, her milet şirîkê medeniyetê ye. Belê. Tatwan jî cihekî wiha ye. Yanî medeniyetekî dewlemend Tatwan de hatiye avakirin. Tatwan sala 1936 an de bûye navçe. Wextê bûye navçe tu wê de Tatwan heqeten çend mamoste Mehmet Xoce dibe dibêje muzayîqek e. Yanî tev însan, tev qebîle, tev milet Tatwan de hatiye jiyan. Yanî dîrokê de jî wisa ne îro jî. Mesela belê dîrokê de jî wisa. Dîrokê de jî wisa ne. Îro jî wisa. Mesela 196 şeşan de çaxê bûye navçe, tu wê de Tetwan de Laz hebûye, Kurd hebûye, Çerkez hebûye, Ereb hebûye, Zazakî hebûye, Selçûqî hebûye. Yanî tev ev însanan nava Tetwan de jiyane. Ve 196 de şehredarê Tetwan deh sal, du dönem dîsa xelqê Rîzelî, xelqê Îkîzderê Mehmûd Qereman belediye Şaredarê yekemîn Laz e. Belê, başkantî kiriye. Şehredara yekemîn deh salê xwe, du dönemê xwe ewî zilamê şehredarî kiriye Tatwan de. Yanî ev çi dide nîşan? Tatwan de ewil hetana biratî hebûye, aşîtî hebûye. Belê. Vî dide nîşan. Îro jî eynî eynî vî şekil de ev însanê ew ê me hejmart hemî Tetwan de mewcûd in. Ev der ev der ew ke nasa ev der Nemrûd e. Nemrûd e, çiya Nemrûd e. Zivistanê ev a kaşaxçiyê me têne li wê. Em festîvala kaşaxê çêdikin. Ew jî tên. Yanî özelliga ciyê me cî kaşaxê çaxê tu Ji Çiyayê Nemrûtê xar ve tê Gola Wanê şînayî ew tê ber çavê te. Belê. Aliyekî spî, aliyekî şînayî. Şîn e. Ca îdî yanî tiştê ku em vana din nîşan dan yanî em rastiyê dibêjin ha em ne ku dibêjin wela em ê vê derê mezin dikin. Ne eva îspata wî. Ev îspata wî ji xwe heve eve heye. Ca hêjeyê min niha me behsa kenîsa kir. Li Herêma Kurdistanê Kurdên me û yên Xiristiyan hene, yên Mesîhî hene. Malûm e xutê ku meriv diçe devereka cuda ya jî bajarekî cuda ya jî welatekî cuda meriv ciyê olê xwe digere. Ew kesên ku li Hewlêrê, li Silêmaniyê, li Dukan bi taybetî li wê menteqê dijîn û jî dikarin wextê ku werin Tetwanê ciyê kenîseyê, ciyê xiristiyana, ciyê kenîse hene, yê katolîka hene û dikarin wê jî wek ziyaret bikin. Yanî hem ziyaret hem jî îbadet. Em wisa me ne me negot tîcaret yanî îbadet. Tetwan yanî ji bo wî me sloganek em tînine zimanê li ser pirtûkê jî hatiye nivîsandin. Belê. Tetwan bajara her her kesî ye. Yanî her însan, her mirov Tetwan de. Aramî hîs dike. Rehet e. Belê. Tu tengasî nakişînî. Bajarekê dost e. Belê. Yanî sloganekê me jî ew e. Hêjeyê min niha me behsa kenîsa kir, me behsa mezela gora kir, me behsa turîzmê kir. Ca malûm e em Tirkiye erdnîgariyeke coğrafyeke wisa dewlemenda ye, hewa me, derê me, çiyayê me, newalê me, avê me, her tiştê me nav û deng e. Tabî helbet hinek kes jî hene bi taybetî diçin dera mesela wek Entabê diçin xisûsî ji bo nana bixwin, xwarina bixwin diçin Entabê mesela ew kes hene. Ca kekê Sidiq heye edîtorê dawiya heftiyê min jê pirsî min got ka çi nav û deng e? Got biryan. Ku min got bisekine Xwedê ji te re ez biryan yê Bilîsê ye bira ev Tatwan em bêjin Tatwan nexeydin. Nav û deng e ez bawer im ne wisa biryan jî. Belê yanî Bilîs tîne ser zimanê tabî Tatwan jî navçeyê Bilîsê ye. Belê. Biryanê me jî tabî ki ew jî meşhûr e. Em dixwazin hem biryanê xwe bidin nîşan hem tamê xwe din. Mesela çortî tatlamesê em jê re dibên. Ew çi ye? Mesela Xwarin e ew. Xwarin e ew jî. Ondan sonra qatixli dolma jê re dibên. Dolmayê kundirê. Belê. Qatix ser ser da dikin. Qatixli dolma em jê re dibên. Dîsa sumaqlî hes dolma em jê re dibên. Ondan sonra ciger taplamesi em em jê re dibên. Yanî bi cigerê û diğer jî danê tê çêkirin. Yanî teamê me yoresel jê re dibên ya. Belê. Meşhûr in. Belê. Seba wî em festîvala xwe de yarişmayê teamê çêdikin. Festîvala xwarinê hate çêkirin. Festîvala xwarinê em çêdikin yerê de. Yanî îddialî ne di vê navê de yan wisa? Belê em îddialî ne. Yanî mîhrîcanan de em festîvala xwarinê jê çêdikin. Seba wî xwarina me, girarê me, şorbeyê me û biryanê me Çolek jî bêje. Çolek, çolek û motkane dibe. Ew jî meşhûr e. Ji gilgilê çêdikin, gilgilê çêdikin, ji keşkekê çêdikin. Yanî damak tadî jê re dibin ya. Damak tadiyê me Tatwanê ew jî pir meşhûr in. Em dixwazin kî ew ê bêne li wê. Ji xwe cî me û yöresel manada loqantayê me, aşxaneyê me hene. Belê. Em dixwazin bê çaxê bên rindayî bibînin. Aynı zamanda wan teamê jî bila tatmiş kin. Yani em wî jî dibêjin yani. Wextê ku meriv dertê derveyê welêt, derveyê bajarê xwe, derê ku meriv lê jiyaye, meriv tê meriv fast foodê dibîne, meriv tiştê wisa bi lez û bez, xwe xwarinê lez û bez meriv dibîne. Ca xwe tê ku meriv zêde zêde dibîne, aha ca wê hingê meriv bêriya teamê nanên malê dike. Ne wisa ye? Ca genc ciwan jî maşallah Yanî ji ber ku heyata me, heyata genca, heyata ciwana lez û bez e, enerjiya me hema lez û bez e em bixwin tiştê wisa ser pêya em dixwin. Ca Cesîm nizam gelo li wê derê jî fast food ez bawer im hene vebûne ew dikanê fast food vebûne? Bedestanê de gelek hene. Bedestanê gelek hene li wê derê. Yanî hem derên yê modern hene, xwarinê modern hene hem jî yê ewkê hene, yê malê hene. Ez bawer im tu jî berê xwe diyê hazir ê modern yan? Bi rastî meriv bêje. Rast bêje tu ji biryanê hez dikî hez nakî wî bêje ji ber ku. Xwarinê goşt zêde hez nakim. Hez nakî. Xwarinê malê bi destan têne çêkirin ji wan zehftir hez dikim. Yanî xwarinê malê de jî ma maşallah ê me her xwarinê me de şorba me de jî goşt heye yanî. Wê çaxê tu vejeteryen bî çûş tede yanî. Goştê me bi lezzet e. Lezzet e. Ew jî ji hewayê tê ez bawer im. Hewayê me. Mesela Sadece xwarinê me hemî goştan çênabe tatwana bêjim. Mesela ê me jaq hene. Jaq wextê gulanê de meya gulanê de çiyan de cevînin. Paşê wî nava şorafkê de çêdikin. Bi hêkê hêkê tişkînine serê wî jaqê dixwin. Wek pincarê yanî? Belê, wekî gulukê, wekî kirêşê yanî. Tirşê tama. Pincare, pincare. Yanî tabî kî. Tiştekî miz e yanî tam belê miz e. Xeynî wî mesela kereng heye dîsa ê me. Ribêsê me meşhûr e sika hûn dizanin me wî neanî ser zimanê. Ribês em. Ribês jê re dibin ûşxun. Hêjayê min ana behsa ribês dikin Mûşiyê êrîşê me nekin. Ew jî dibêje ribêsê me gelekî navûdeng in yanî. Belê yanî çiyayê bilind de dizanî bölgeyê de heremê de tev deran hene. Ama yanî her kes dibêje kî ribêsê min êdî Meşhûr e. Ribêz aydê me ye. Em dibin ê heremê ye ama ribêza me êdî rind e em dibin. Rind e. Tiştekî din jî lalê çep hene. Yên li Hakariyê dertên wisa bi taybetî. Ne Hakarî tenê. Li Bidlîsê gundê Tatwanê de, gundê Tatwanê tevê gundê Tatwanê de ev ê pariyekê ku ji bajar dûr in gelek hene. Yanî îsal jî em çûn mesela yanî li gelek ciyan Çand wiha baxçeyê vekirine rengareng. Rengî wî jî tam sor nîne, pariyekî yanî navbera sor û qehwe de tiştekî yanî rengekî xweş heye em ew jî bêjin. Yanî di nav derekî de ka bifikirin, di nav bajarekî de, di nav herêmekî de tiştê wisa veşartî, tiştê wisa wek ku cara yekemîn însan bivînin li wê derê hene ku ters lale em dibêjin laleyên ters jî Li wan çiyayên quntarên yên derdora Tetwanê jî avan ez bawer im parastina wan jî arakê hatibû zimanizan niha. Dîsa jî nayê parastin. Yanî parastin belê heye anha gelekî tedbîr heye lê belê dîsa jî tam nayê muhafaza kirin. Min bi çavê xwe çaxê ku em çûbûne wan gundan yanî ji kokî we dertandina di birana gelek însan heta me ji wan re hinekî nesîhet jî kir lê belê êdî nizanim yanî Nezanîkî heye ev vê de jî em wek bangekî bikin yanî malûm e çîçek xweşik in kulîlk xweşik in lê li axa xwe de hin zêdetir xweşik in yanî me pirs kir hûn çima evî wiha dikin yanî ji kokî we dertînin diqelînin digotin em ben ber derê xwe datînin. Ê li ber derê me rind nîne. Di ciyê xwe de çand ku we got. Her tişt ciyê xwe de rind e. Her tişt ciyê xwe de baş e. Me behsa Tetwanê kir, me behsa avê kir, çem kir, stranekî jî em divê Cesîm çi bêjî ji me re? Te dengbêjî bêjî yan te stranekî bêjî? Qesîdekî heye di dîroka Kurdan de ciyekî zaf girîng girtiye Meleyê Cizîrî. Di dîwana wî de parçeyekî heye Xelqno li min kin şîretê. Ez wî bibêjim. Tê wek meqama qasîdeyê tê bixwînî. Belê. Mala bendê ne ji te re bêjim qasî başkê tu nebêjî. Deka kerem ke birayê te. Xelqno li min kin şîretê ew dîlbera zêrîn kemer. Min dî di halê xefletê hat der ji bircê wek qemer. Hat der ji birc û penceran dil girt û da ber xenceran. Ev rengê halê dîlberan lew aşiqan xwîn bûn ceger. Qelb û ceger min bûne xwîn lewra ku nû derbûm birîn. Ey can were halêm bibîn wer ruh ji qalib tê te der. Sotin li min cerg û hinav werdin di hûr girtî xwînav. Zulf hate ser lê kir bilav bayê nesîm weqtê seher. Zahir dibêjim pend digîr da dil nedî zulfa herîr. Şubhê me lê dimînî esîr Guh dêre qewlê muteber. Spas mala baba. Dengê te sax be. Cesîm tu strana jî li Tetwanê dibêjî ne wisa? Nav hevalan de tu dibêjî yan? Nav hevalan de. Nav hevalan de dibêjî. Ez barim îro hevalê te jî li te temaşe dike ku mesajê wan hatine, zam ez bixwînim nexwînim. Ez bixwînim. Binê gotiye ez siba te bi xêr be, bernama we bi xêr be, silavê xwe ez ji başiqan re di mamoste re û ji Cesîm re diçinim ez hevalê wî me. Ez dibêjim Ahmed belkî tu wî nas bikî. Ahmed gotiye Cesîm li bi taybetî stranê hin xweştir jî ji me re jî dibêje, dibêje bira ji temaşevanan re jî dibêje strana dawî herhalde ez bawer im ya herî xweş te ji me re bêjî wê. Baş hêvî hêvî jî ew e. Turgut Huseynî gotiye ji şaredarê Tetwanê re ez em gelekî memnûn Xwedê yardimcî wî be gotiye. Vedat Kana jî dîsa ew jî spasiyê xwe kiriye. Ayetullah Gencer dîsa spasiyê xwe kiriye. Seka min yekî xwende behsa heh Mehmet. Mehmet Demîr gotiye Keke Hesên tu karî ji başxan re bêjî bêkaritî yanî kar em nabînin li Tetwanê pirsgirêkeka me heye. Dibêje başxan çawa vê yekê binirxîne? Yanî bêkaritî sadece soruna Tetwanê nîne. Soruna tev dinyayê ye, tev cîhanê ye. Soruna tev Tirkiyê ye. Yanî ev sadece şehredar destî wî de, îmkanatî wî de nîne. Ev hikûmet polîtîkasî ye. Seba îstîhdamê mesela qanûn derdikeve. Bölge cazibe merkezî dizanin 23 wilayet cazibe merkezî olarak anîne ser îlane, îlanatê. Belê. Di wê de ew ê xebatkarê me, ew ê fabrîkatorê me, dewlemendê me proje dane. Înşallah seba bêkariyê dê wan diran tesîs dê çêbe, fabrîka dê çêbe. Belkî vî qonûyî de pariyekî bêkarî bibî, kêmayî bibî. Kêm be. Hêjê em niha em meseleyeke wisa jî niha mesela bajarek û derdora wê îmkanek hebe ku îmkana turîzmê li Tetwanê gelekî zêde ye. Heke ev xebatên ku mesela hem yê teleferîkê hêm ew derdora wê peyzajê û danasîna Tetwanê baş were kirinê ez bawer im ew kesên ku bêkar in jî ew ê bi rehetî di warên turîzmê de cihê xwe bivînin yanî. Belê ji xwe hana xebatê me Ser Tetwanê em dixwazin kî potansiyela turîzmê em bîne pîşî. Em her derê vî tînine zimanê. Çunkî xilasiya me Tetwanê rindayiya wî em bidene nîşan xilasiya wî turîzmê ye. Yanî belê fabrîqe belkî dê çêbe ama maliyeta yerê êdî zêde dibe. Yanî fabrîkatorê me dewlemendê me zev xwe nadane heremê me û boy fabrîqayê. Seba wî xilasiya me ye. Sadece ê Tetwanê nabêjim. Hewza hewza Wan Gölî em jê re bêjin, Gola Wanê tev xilasiya wan potansiyela turîzmê em wî derxine derve. Belê. Hêjayê min niha însanên wê derê wek bêjin ew kesên ku ew ê di karê turîzmê de ji ber ku mesela mev diçe derên turîstîk yanê wek Behra Spî, Antalya û Mersîn û wan deverên ku cihê turîstîk in însanê wê der jî perwerde bûne yanî çawa nêzîkê turîsta dibin çawa nêzîkê kesa dibin zanin ji ber ku dizanin ku ew kes yekî dijî bi xwe re tîne ku heke baş vegere. Însanê wisa jî ez bawer im hîdî hîdî perwerde jî dibin. Belê, yanî mesela me vî festîvalê Mîhrîcanê Çaxê çêkir, tev domedarê Tetwan de, wîlayetê de we ya hûta navçeyê domedarê Tetwan hemî hatine Tetwan. Ew ê hatine Tetwan mesela 120 hezar merifan em behs dikin. Ew hat mesela derê qehwe rûnişt çayekî vexwar. Çû ciyekî de bufekî de îhtiyaciyekî xwe anî cî. Belê. Çû otelê de raza, xar, xarin vexarin xar li wê îmkanetekî danî li wê. Mesela. Ew ê axariya xwe petrolciyê me bi wan re piştî mîhrîcanê me sohbet kir. Got ça mîhrîcan xilas bûye heta vê derê rojê 3000 lître axariyaxit ê me kêm bûye. Yanî vî vî tînbe ser zimanê. Yanî çaxê bêne Tatwan yanî seba turîzmê bêne Tatwan menfeeta wan ew ê têne Tatwanê turîstê Tatwanê derve weya û ta hendurî her kesî re fayda wan çêdibe. Belê, bêguman. Bê gotin. Ew bêkar jî çand te anî zimanê ji xwe re îşekî, şixulekî dikare peyda bike. Yanî di vî qonî de em destê me de çi bê ji bo potansiyela turîzmê vekirinê em dê dest xwe de yanî em dê bîne cî. Vî qonî jî ez dixwazim bînime zimanê. Tatwan mesela me got nîv asir e fuar gelenegiya wî heye. Belê. Em mîhrîcanan çêdikin. Me îsal li wê 3000 metrekare kapalı alan olarak em dibêjin fuar merkezî me çêkiriye. Xwedê ez ke salekî din em sadece havînan naxwazin em mîhrîcanan çêkin. Em dixwazin kî zivistanê jî çêkin, salê sê çar heb çêkin. Mesela nava wî kongre merkezî de, fuar merkezî de em dixwazin carekî turîzm fuarî em bînne çî. Carekî ev jê re dibin hediyelik eşya fuarî em bînne çî. Em salekî din mobîlya fuarî bînin. Dîsa en kultur sanat festîvalî wî kapsamî de em konseran ondan sonra folkloran vesaire em wan dîsa dewam bikin. Em dixwazin kî Tatwan bibe fuar kongre û mîhrîcan merkezî. Merkeziyekî wisa çêbin. Çünkü potansiyelê Tatwanê heye. Rindayiya wî heye. Ji me re çi dimîne em wî potansiyelî rindayiyê der ne derve. Belê. Saet xweş. Tabî helbet potansiyel heye, potansiyel jî bi hinek tiştên din ê jî tê ziman. Yek ji wê jî ew e ku ew zanîngeh vebû hêjeyê min. Tu jî bi xwe li zanîngeha Bitlis Erenê niha xwendevanên ku têne wê derê ez bawer im dibêjin yanî em ê herin ku derê bigerin, li wê derê îmkan hene, derfet hene. Li zanîngehê rewş çawa ye bi vî awayî? Belê, yanî zanîngeh 2007an de ava bûye. Ji ew sal heta niha faaliyetê xwe berdewam dike. Nîskî heşt hezaran xwendekarê wî hene. Maşallah. Nîskî heşt hezaran. Îmkanê wargeh yanî tiştê en muhim ji bo xwendekaran îmkanê wargehê heye tune ye. Belê. Ev gelek girîng e ji Ew xwe. gelek Belê, girîng e. belê. Di Tatwan de jî, di Bidlîsê de jî wargeh, îmkanê wargehê gelek fire ne. Belê. Yanî tu zanîngeh di vî de, di mesela wargehê de tengasî nakişînî. Em ê baş bizanin. Yekî din tiştekî gelekî muhîm jî heye, ev jî wiha, herem yanî Tatwan, Bidlîs, herêma me hemî bi hev gele bi şîdetê, bi tehdîtê neyê naskirin. Tiştê wisa tune ye. Yanî anha wezîfeyekî mezin ji medyayê re, ji televîzyonê re dikevî ew e ku nûçeyê xelet çênekin. Yanî ev ê derve ve ku lê birênî, temaşe bike li ser televîzyonan, ew ji xwe dibêjî aha Tatwan herêm agir e, agir hilbûye, nava agirê de ye. Tiştê wisa tune ye. Yanî aramî di Tatwan de, di Bidlîsê de aramî, aramiyekî fire heye. Însan heqîqeten di binê tu tehdîda tehdîdê de nîne. Zanîngeh jî wiha ye. Yanî zanîngeha Erenê, Bitlis Erenê jî yanî di ji heremê, ji welatê dûr, ji Stenbol, Enqere ji her derî xwendekar tên bi nava huzûrê de, aramiyê de faaliyetê xwe berdewam dikin. Çar sal, pênc sal, çend sal bimînin memnûn dimînin û ji welatê me diçin evî jî dibêjin. Yanî ku çaxê piştê çûna wan jî li me jî digerin. Evî tînne ziman, memnûniyeta xwe tînne ziman. Pênc hev fakulteyê me hene. Pênc hev fakulte anha di çarê wî de beşî wî hene, faal e. Yekî wî hêj anha neketiye faaliyetê, vekiriye, beşê dû vekirî ne. Fakulteya Fen û Edebiyatê de beşa dîrokê û edebiyatê hene. 800 xwendekarî wî hene. Mîmariyê de mihendis û mîmariyê de jî dîsa qasê 800 xwendekaran heye. Ilmê Îslamiyê de, Fakulteya Ilmê Îslamiyê de dîsa anha talebeyê me, xwendekarê me dewam dikin. Îsal xwe diheske, yanî ê sala 2017 û ê hejdan xwe diheske, wisa dixuyê dê hêj firetî yanî êdî fire bî îmkanê di me, kontenjanê di me zêde bûne îsal. Zanîngah gelek xizmetekî mezin pêk tîn ji bo Bidlîsê û ê herêmê ê ê Tatwanê. Çand ku hêjan şaredarê me jî got, xwendekarê me gelekî wî bi giranî têne Tatwan. Li wê xanî digirin. Wargeh li Tatwan de jî hene. Li wê dimînin. Ciyekî bajarekî dîrokî ê turîstîk e Tatwan. Evî jî ku tên dibînin êdî ji vir nikarin xwe bigirin. Lewra çand ku hêjan me got, Tatwan bajara her kesî ye. Her însan. Mesela anha Tatwan de Kurd, Tirk, Laz, Çerkez bi hev re biratî gelekî rewşekê di xweş de, rewşekê di aramî de bi hev re jiyana xwe berdewam dikin. Di vî de rola zanîngehê jî rolekê mezin e. Yanî zanîngeh ku wezîfa xwe pêk bînî, esas wezîfa zanîngehan di Tirkiyê de, dinyayê de unîversalî ye. Lewra navê navî unîversîte ye. Unîversîte unîversal e. Unîversal navnetewî ye. Yanî di dinyayê de gelek e zanîngeh mesaja zanîngehan li ser vî bî. Li ser biratiya însanê bî, li ser medeniyetê bî. Gelek di di fikra ramana însanan de şîdet nehêlî. Zanîngeh ku evî pêk neyînî wezîfa xwe pêk nayînî. An elhamdulillah zanîngeha Bitlis Erenê Ez bawer im ku evî wezîfa xwe pêk tînî, rolê xwe baş dileyîzî ez dikarim evî bêjim. Belê. Mala te ave hêjeyê min. Ji ber ku hem ji bo xwendevana ev derfeteke gelekî mezin e li wê herêmê zanîgehek vebe. Ew ku zanîgeh vebû sala 2007 de. Belê. Yanî zanîgehek wisa nû vebe û nêzîkî 80,000 xwendevan jî ne rehet e. 8000. 8000 jî ne rehet e. Bi rastî ne rehet e ev îna ji ber ku zafê xwendevan dibêjin nû vebîye îmkan tine derfet tine ne me dît va em dibînin ku xwendevan jî zêdetir têne wê derê. Yanî ez tiştek jî bêjim misade we ku hebî di derheqê îmkanê de ana di beşa dîrokê de donzdeh heb mamoste hene. Profesor, doçent, cîh darê doçent. Yanî di gelek unîversîteyê mezin de jî ev qas kadro, personelê akademîk tune ye. Belê. Yanî her îmkan, her firset heqîqeten zanîngeh piçûk e, nûh vebûye, deh sal e emrî wî lê belê îmkanê wî wek ê unîversîteyekê, zanîngehekê normal ê mezin heye. Belê. Profesor Doktor Mehmet Demîrtaş, tu bi xêr hatî ser çavê min, ser serê min hatî dubare mala te ava. Hem ji bo zanyariyên di dîrokê de, hem jî ji bo zanyariyên di derbarê Tetwan û Bitlîs û zanîngehê de mala te ava. Şaredarê yê Tetwanê jî Fettah Aksoy jî tu jî bi xêr hatî ser çavê min ser serê min hatî hêjayê mala te jî ava. Te wek îmkan û derfetên Tetwanê, potansiyela turîzmê jî te ji me re parve kir, ji temaşevanên me re parve kir. Mala te ava. Xwedê ji te razî be. Xwedê kêmaniya te jî nede. Ser çavê min ser serê min. Cesîm tu jî bi xêr hatî ser çavê min hatî. Cesîm Gunduz wek di Strana de, stranbêjiya de di wê di wê çandê de dibêjin ku însanek di herî kev herî dawî de derkeve jê re dibêjin as solîst. Yanî însanê herî bi qîmet e yanî. Qîmeta genca jî em baş dizanin. Qîmeta strana, dengbêjiyê, çand û folklora kurdî jî em baş dizanin. Cî bi xêre ti ser çavê min re hatî. Bi dengê te bi stranekê em bi dawî bikin çê dibe? Ti hazir ke ji xatirê xwe bixwazim ji temaşevanan re. Belê temaşevanê jî îro em hatin dawiya bernama xwe. Hefteyê ku were roja şemiyê dîsa saet nihan de em ê li vê derê bi mijarê û bi navaroka xwe ya cuda em ê li vê derê bin. Heya wêngê bînin xêr û xweşiyê de bi birayê me Cesîm ew ê ji me re çi bêje kîja bêje gelo? Stranekî taze nû ye di wan salan de derketiye. Zehf navdar navdar bê bi rastî di nava ciwanan de zehf dihate guhdarkirin. Belê. Lê evîn e strana lê evîn e. Lê evîn e. Belê. Pêka kerem ke. Mala te ava. Rojên bi te çiqas xweş bûn, bê derd û bê kul bû. Jiyan bi te şox û şeng bû, roj benda dîtina te bû. Rojên bi te çiqas xweş bûn, bê derd û bê kul bû. Jiyan bi te şox û şeng bû, roj benda dîtina te bû. Lê evînê ji te dûr mame, mêvanê xewnê şeva me. Dilê min bê te birîne, xerîbiyê tenê mame. Lê evînê ji te dûr mame, mêvanê xewnê şeva me. Dilê min bê te birîne, xerîbiyê tenê mame. Çavê gurbetiyê kor be, dorê hevem nîv kuştine, destê me ji hev kirine, bi xeyalan em hiştine. Çavê gurbetiyê kor be, dorê hevem nîv kuştine, destê me ji hev kirine, Bi xeyalan wem hiştine. Lê evînê ji te dûr mame, mêvanê xewnê şeva me. Dilê min bê te birîne, xerîbiyê tenê mame. Lê evînê ji te dûr mame, mêvanê.